Doh evara dişemi baliye zeyrusi li Tirkiye Andreh Karlov u didama beşdarbuna wî di pêşingeh hunerî de bi navê Rusya di çavê Tirkan de li Enqere paytexta Tirkiye ew cihêla ciwanek Tirk bi navê Mevlud Altıntaş hat kuştin. Mevlud Altıntaş 22 salî û wekî endamê polîsên Tirkiye tên askirin. Piştî armançkirina wî bi hejmara gulleyan ji baliyozê Rûsî re bang kir û got: Go Helebê ji bîr nekin, Sûriyê ji bîr nekin. Û ev yek têwateya gokarê Altıntaş wekî tolhildanekê ji Rûsyayê bû li ser kiryarên wê dermafê sivîlên bajarê Helebê. Li vê barê serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan diyar kir gokiştina baliyozê Rûsî armanca wê ew e. Têkbirina têkeliyên di navbera Enqerê û Moskow de. Her wisa Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlûd Çavuş Oğlu ji aliyê xwe ve kuştina baliyozê Rûsî li Enqerê şermezar kir. Û di peywendiyekê de li gel hemkarê xwe yê Rûsî Sergey Lavrov tekezî li ser berdewamiya têkeliyan di navbera Tirkiyê û Rûsyayê de kir. Ji aliyekî din ve serokê Rûsî li ser heman mijarê eşkere kir. Go kuştina baliyozê welatê wî kiryarek terorî ye. Û armanca wê ew e da têkeliyên di navbera Moskow û Enqerê de bên têkbirin. Di heman demê de Vladimir Putin da zanîn go îro li Moskow dê civînek di navbera welatê wî Îranê û Tirkiyê de bo gengeşekirina dosyeya Sûrî bê lidarxistin. Û kuştina baliyozê welatê wî tê wateya peydakirina astengiyan li hember wê civînê. Hêjayî gotinê ye go piştî bûyera kuştina baliyozê Rûsî li Enqerê Andrey Karlov, her du welatên Amerîka û Îranê baliyozxane û qunsulxaneyên xwe li Tirkiyê girtin.